Bila qeda û bela neyên serê mirovan. Dema tên jî bila aqil û aqilmend kêm nebin. Dema bi şaşî jî xwîn dirije Xwedê nîşan nede. Êdî pêşiya xwînê nayê girtin. Ez dixwazim di vê mijarê de ji we re behsa rehmê, rûsipitiyê û qedirgirtinê bikim ku bibînin çawa xwîn safî kirine. Di serê sedsala bîstemîn de welat û miletê me wek roja îro hîn disa çend parçe bû. Lê sînor evqas zexm nîbûn. Hatin û çûyîn, dan û standina navbera civakê germ bû. Ango sînor bêwate bûn. Ji alî Ûrisêtê li zozanên Sînegê û Sivê Xwedo û Eliyê Mîrze dest bi rakin. Yek êzdî ye yê din misliman e. Di kirasekî de digerin. Serê hev son dixwin. Xarin û vexarina wan ji hev ne cuda ye. Ya cuda bi tenê nivînê şevê ne. Ji alî Romê Mehmûd Begê pizmamê Eliyê Mîrze wan dawetî zozanên Eledaxê dike. Rojeke havînê her du destbirak berê xwe didin warê Mehmûd Beg. Eva siyara yek Eliyê Mîrze serkarê êla giska nava Heydera da ya here rengîn e. Yê din Ûsfê xwe dosyarê ku wî berpirsyarê dewleta Ûrisa a mêrê oxirmê giran wele navê Xwedê serî ser wî ra dunîne lo mîroyê. Mehmûd Begê li zozanên Eledaxê konekî heftsitûnî wergirtibûye. Kon bi çîtperdeyên xalîçe xemilandiye. Ser kulavên spî dewsa mînderan doşek danîne, ser balîfan jî balîfokên bi pûrta çûkan. Ji pey silav û xêrdayînê hêj qehwe ber wan e, ji nişka va xulam derva tê kon û xebera reş radigihîne beg û cimaetê. Xelîlê kurê Mehmûd Begê lê xistiye, Sivûkê kurê Qasim Begê kuştiye. Hey wax! Cimaet cî bi cî ger dibe, zûr dibin û li çavên hev dinêrin. Mehmûd Beg xwe wenda nake û bi xwînsarî dibêje, Çavê min birije. Ez û Qasim Beg Xwedê şahid e ne dijmin. Dest bi rakin. Xelîl kurekî hemdê xwe ye ço tiştekî wiha kiriye. Li Ûsivê Xwedo û Eliyê pizmamê xwe dinêre û dibêje, Bawer bikin dostaniya wan ji dûrî ya we be wek ya we ye. Xelîl û Sivûk kirasekî de digeriyan. Çi bû, çawa bû, çi kete navberê ku ev ecêva giran qewimî? Qasim Beg ji min zêdetir e, aqiltir û serwexttir e. Xiravî jê nayê. Şikur ji mala Xwedê re du mêvanên wisa hatine mala min wekî herne ku xwînê safî dikin. Xwedê hûn ji me re şandine. Hûn qasidê qenciyê ne. Xwedê hez ke xirabiyê di navbera min û Qasim Begê de kûr nebe. Xwedêyo tu rast kî, te kiriye tu birînê bikewînî. Ji bo şêwrê şêniyên zomê di konê Mehmûd Begê de dicivin. Pey re hemû reş girê didin. Jin cilên xwe vajî dikin, wisa li xwe dikin. Ala reş didin destê xwe û sivê Xwedo û Eliyê Mîrze didin pêşiya xwe. Berê xwe didin konê Qasim Begê. Cinaze hêj erdê ye. Cimaet dorê bûye xilxile. Şîn giran e. Kotel diçin û tên, jin û mêr deng dane hev, dilorînin. Bi nêzîkbûnê re cimaeta Mehmûd Begê xwe hinekî giran dikin. Çavê Qasim Begê li wan dikeve. Ji cimaeta dora xwe re dibêje, Hewarî tê, rabin, em pêş ve herin. Temam bi şewat deng didin hev. Dilorînin, Birao, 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 birao. Qasim Beg û Sivê Xudo û Eliyê Mîrzeyên pêşiya cimaetê dibîne. Nêzîk dibe diçine dest û rûyên hev. Qasim Begê 70 sal emir kiriye. Ew bi xwe jî ketiye nav çîtiyan, xwîn safî kirine. Mezintaya xwe dike, hurmeta cimaetê digire. Wan dawetî konê reş dike. Bi pêş gişka va diçe rûyê Mehmûd Begê û dibêje, Usivê bira, Eliyê bira, hûn bi cimaeta xwe ji ser çavan re hatine. Welleh welleh, bi navê Xwedê ye ez hîviya we bûm. Mehmûd Begê behsa hatina we kiribû. Lê hûn roja min, halê min dibînin. Ev bextê min e. Çerxa min ji bahar da çep siviriye. Derbaharê kurê xwişka min hate kuştinê. Ewî bi xwe anî serê xwe. Tiving di dest da teqiya, gule sîngê wî ket, Xwedê ew ji me stand. Nebxêriya îro jî wek pîşkeke wisa ne. Xelîl û Sivûk bi tevî heval û hogirên xwe diçine nêçîrê. Nêçîra wan kêvrîşkek bûye. Ew bêxweya bêxweyî xwe qundaxa tivinga Xelîl dixe, tivingê dagirtî bûye ji nişka ve diteqe û gule Sivûk dikeve. Xelîl û hevalên mayîn li xwe dixin, digirîn. Sivûk Xelîl hemêz dike û bi hevalên xwe dide qanîkirin ku bila tu kes Xelîl gunehkar neke. Ev qedera wî bûye. Wî xewna xwe jî dîtibûye. Ew xewn jî ji diya xwe re jî gotibûye. Di xewnê de gulek sîngê wî dikeve, gule ne ji destê merivan e. Kuştina Sivûk ji wekî ya kurxwişkê min e. Wek gotina Sivûkê min tu kes gunehkar nîne. Gunehkar roja min, axiriya min, bextê wan herdûn cihalan e. Mirazê wan çavê wan da ma. Kî dixwaze xwîn ser wî de bê? Welleh ez ê tu wextê rûyê xwe ji Xelîlê biraziyê xwe neguherînim, tal nekim. Ew jî li ber dilê min weke sivûk e. Ew ji min bêtir ber sivûkê birayê xwe dikeve. Çima ez nizanim. Neferên Mehmûd Begê temam mirî ne, neçalkirî ne. Qasim Beg di destê Wisivê Xwedo û Eliyê Mîrze de son dixwe ku Yê neyartiyê neke û xwînê nerijîne. Diçe rûyê Mehmûd Begê û çavên Xelîl. Xelîl jî diçe destê wî. Hemû cimaet diçine dest û rûyê hev, paşê sivûkê bêmiraz dispêrin axê. Ji wê rojê heya îro behsa mêrantiya Qasim Begê tê kirin. Kulê tu mala bavê Qasim Begê nekevî. Hêj cenazeyê kurê wî erdê ye li hev hatiye. Lo mîro min got ez ê çiyayê Eledagê welatê Romê dinêrim lo lo bilincîne ela lo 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 çemkanîne Ey lo mîro min got ez ê çiyayê Eledagê welatê Romê dinêrim ey lo mîro lo min got bilincîne Lo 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 cemkanîne Hey lo mîro min got îro eşîrê Kurdistanê çadir û xeybetê xwe hê lo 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 lê danîne Neka digotin Hesenîne neka digotin Heyderîne Nê tu were binêre temame pêda pêda lo mîro celalîne we lo wezîro.